Eşqere Yazî, Sölmez a jêr im. Ser çava. Ser çava. Îcar got dengbêjiya te heye, te dengbêjiya xwe ji kî girtibû? Bi dengbêjiya xwe sadece min bi xwe yanê ez neçûm cem dengbêja. Min hewes kir, guhdarî kir. Min dengbêjiya xwe pir îşkekê Reso girt. Xwedê rehma xwe li min hazira kir, Reso, Şakir. Ewan dengbêjê me yê berê gişka. Belê ji me re pir eserkî mezin hiştin. Yanî. Cihê wan dengbêja pir bilind e. Yanî em bên ostayê te Reso ye. Ostayê min erê. Yanî min ji gişka pirtir hewesa Reso kir. Ebeliyeta xwe de roa ki min ku ez ê kilama bêjim, ez wê royê heta anha pirrê wî li ser Reso axifime. Ji şûna jî ara sira kilamê Şakir, Huseyn, Heval dengbêjê me yanê yek kilam du kilam meqamê wan dikarim bêjim. Tizbiyete tune. Tizbiyat te. Na na tişna Îca belê kerem ki. Min ê tişkî din ê bigotana tu karî li ser Reso kî yanî te Reso dî? Min Reso dî. Yanî tu wextê te Reso dî tu çend salî bû? Wextê Reso dî ez 15 salî ancax hebûm. Tawet ji Gogisiyê de hat gundê me, hat ji gundê me Qîskî birin çûn. Wê çaxê bi sarî dihatin. Li hespî kumê sar bû, hespê wî ji wes şêlo pêlo bû. Yanî bûk bi siwarî, bûk bi hespa, bi hespa. Bi dawetê hatin, bûk ji gundê me digirtin dibirin çûn Kosa, Qereyaziyê. Axivî Qereyazî be ew jî. Wê çaxê em çûn pêşiya dawetê. Ji vira em bêje heta binê gund em çûn pêşiya sara. Min dît wê derê stragava Reso dihat nêzîkî gunda kilamê hewakî dibû. Kilama Gulê Heywayê. Peki pêşiya dawetê de we çer kirin? Em çûn pêşiya dawetê em şad bûn. Me digot dawet hatiye nav gund îcar dikava dawet hat nav gund me herekî ji xwe re nêvankî digirt. Dibir diçû mala xwe serê hespa wî digirt. Me digot tu nêvanê min î. Hecî digot tu nêvanê min filan kes. Elî digot tu nêvanê min î. Van camêra her kesî ji xwe re werê wenin. Her kesî nêvankî digirt dibir diçû mala xwe. Yanî ji bona di daweta de belkî bi sedan mîvan tên. Tabii. Wa mêvana her malkî mêvana li Zaten ji 40 sarkî kêmtir nedihatin. Dihatin li mala bela dibûn sê şevayî sekinî. Dawetê wê çaxê sê şev bû. Îcar li wan sê şeva de jî daîm distiran govend, piştê wî jî radibûn cirî dikirin. Wan hespa bi hespê cirîta li binê gund cirî dikirin. Îcar gava roa ji gund derdiketin, bûka xwe sar dikirin dibirin, îcar diçûn Belîfê. Mesela em bên Belîf çi bûn? Pênc, şeş, heft sar diçûn, hespa kê derketa pêş da biça gund, digirtin şe'rkî sor veya zer veya kes tavê dirişkî hespa wî, digot vî hespê hanê Belîf aniyê. Erf û edetê cem me, kultura cem me vaya bû. Îcar kultura dengbêjiyê tu ji min bipirsî. Ez dixwazim ez wê bipirsim wayî te got. Got hevalkî camêr heyî, camêr tere divê ez ê herim cem berber serê xwe çêkim. Gava tere cem berber divê hevalê berber divê porê min reş yan spî. Divê heval gava min porê te çê kir veya jê kir te zimanê me kurmanca sê hat ber te tu yê bizanibî reş yan spî. Na hetanî kî ez te re nebêjim ez ez ê bizan min çi gotî te jî bizan min çi gotî yanî ez çi dibêjim tu jî bizan min çi gotî. Gereka min belê. Reso te got di ewê de wextê di dawetê de Reso te wî çaxê dî we Reso çawa yanî we hevdu dî we bi qisedan hevdu dî? Naxêr nedîştin em em ji dewsa sola zêdetir nediçûn. Ha hûn di odê de rûdiniştin? Rûdiniştin Reso kekê Reso kekê Şakir veya Huseyn û vana Kilam digotin di odeya me li ber derî yan li ber pencereyê me guhdarî dikir. Zemanê berê heval jî zanin mezina nedîstin em her odeyê. Erf û edet yanê saygî û hurmet hebû. Yanî em dibên Reso ji ber leqab wer tê yanî em bên şahirkî wek şahir yanî şahirkî mezin. Reso şahirkî mezin e. Ostayê dengbêja me re kare bibêje çimkî Şakir zî bawer dikim digot min tiştê xwe pir ji Reso girtî. Belê jê re digotin Axa Beg. Wî jî Huseyn jî niha hinek îsanê me der tênê veya em bêjin way şeş der kekî. Terin wê derê olur olmaz qise dikin vana hefkî em pê aciz dibin. Çimkî de destê tu kesî xwe nagîne van dengbêjakî bêjê xetakî wan heye. Yek divê ez hezar kilamî zanim yek divê ez 1500 kilamî vana gi yaniş in gi şaşî in. Tiştê we tune qet mumkûn nine. Îro. Eşê salî. Şaşî de demek şaşî qasê di qina şeşê de şaşî heye şaşî di wana de zî. Belê. Ez ana şêst salê me. Ji şêst salê xwe heta roa îro ez bêjim min 20 sala ji dengbêjiyê fehm nekir ji wê de fehm kirî. Heta vê gava hina tek xeta ke Reso rehmetiya Reso çê nebî. Di kilamkî wî de xeta çê nebî. Kilama Huseyno kilamê xwe divê pir net divê. Şakir kilama xwe divê pir net divê. Gava tên kilamê Reso îllam Li hev diqelibîne. Li hev diqelibîne. Belê. Meqamê Reso, Reso gotî heçê dengê wî di boxazê de be nikare kilamê min bêje. Gava kilamê min got ses borisiya wî arize dikeve. Toqnaqlî dengê wî giran e, meqamê wî. Tu karî bi meqamê Reso la mesela bendkî di bendî bibêjî ya. Dikarim deng werîne ez ê bikarim bêjim erê. Dadayê wax dayê ha dayê wax dayê ha dayê dayê ha dayê weyla lê dayê Sibe Muhammedê gula ban dikire ma bê Huznayê bê Ferîzadê bê Xwenyê xwe bi re me mela û sibe Muhammedî qalekê li min çêbû li qesaba Xemsê li kevrê cangorê kevrê zava bûkê dara silo Hemzo weyla li min nemayê li dinyayê birîdayî xêncî dayika te li dinyayê kesek nebe têray. Ez rebena Xwedê ro digeriyam bacar bi bacar çûme Hezroyê çû Faqînê Medyanî wêrasik derê dikanê terziyan û heciyayê. Min ji bavê Xezivê re bazar dikaletê herbê min sekmanê mala nêsir ji sekana belaş piçikê bira re hewû me bazar dikir di qor vîşeniyê fîna dûra qeytanê kêray. Îro divê bi gotina bi salixat kuraniya mişêriyê de derbekî ta zoxlanê mala nêsir piçikê bira dane. Ez pepûka Xwedê şaş û matelim ew ê sivê çawa bigirin. Bi destê cotê xanima ji qirsa bilek derve çavê hemû kesî bigirim li mêray. Ez nemînim nemînim hew ez nemînim Xalid birayê way Hemî zavayê Rizgan axayê Huznî beranê qimel welatê xerîbê ma derdê ser derdayê Heta dunya xweş ava be ji bona me Meelî bavê Xezevê Sinyanê Hesirê Şêrê bi gulê keser û meraqa dilê me hemyayê. Li çemê Palîşo kêlgirê Xumaro pêşiya eşîra mala Faro mala Quto mala Dîbo îla li ber benda Meme Eliyê Reşkotîn mala bavê xwe da kê bibînin doyê heyfan dayê. Saet xweş be, saet xweş be. Belê. Saet xweş be. Bira Ehmed birayê me yê Qutbedîn got, Pêşta wê çaxa dengbêj dihatin gunda em Xwedî dengê xwe kir Na na rast e. em nikarîbûn biçûyana cem me sêr bikira wer bi me şekilkî dihat anlamkî değişik tê ortê ez dixwazim wê rakim mezinê me yê berê yanê nedihîştin kes were cemaetkî nebû wexta dengbêj diçûn gunda hînga têyî tunebû pir meraqlî bûn ji dengbêja re milet çi hebû lê top dibû cî tunebû lê bizkin ya cî tunebû bizkin ya zaro nedihîştin were wir mesele ew bû. Şûn di zarê re nedima digot heta zaro têne odê bira mezir û ne hesa û Mesele ew bû. Belkî kêmanî bû zî yanî em bên zaro li wê bana zaro en az stranê wa hêm dibû. Yanî şagirtê wa zêde dibû. Te got ê Reso stranê Reso te got wextê di dawetê de ya car ket bîra min ew te got sîsinê bû te tişkî ya tişkî bû. Min got çi? Reso. Te got şahir bû li ser. Reso şair bû. Ulmê Reso ji ulmê jî dizanim. Ha ez viya dixwazim. Belê Reso ji ulmê dizanim. Yanê di kelîmê wî de giş alim kilamê Reso ki tercüme kirine. Giş mesela ulm tê de derbas bî. Kilamê Reso giş ebeliyeta wî hebûye. Ulmê nehwê. Ulmê nehwê ana îşan nizanin dinan ji her alim çi bi rastî alim caba wê ulmê nehwê dide. Ulmê nehwê çi? İlim yanekî ew bilgiya wî jî dikare mesela ez bêjim kultura wî pir quwetlî bû. Ji şerîetê jî zanîbû. Çê kiribû wî ewa wî dikarî bibêjî ew. Belê yanê Reso ilmê nehwê mana ilmê nehwê yanê îşekî em bêjin mele çer waz dibe. Mesela divê qala pêxembera dike, qala sahebiya dike. Reso ji wê de dihat. Van tiştana Reso ji wê de dihat. Îja Seydayê Mele Yehya hebû ji Gogisiya me. Ew li cem wî mezin bû. Yanê Reso pirrê wî jî li cem şêx û me, li cem şêxa sikinî. Koxakê li cem mala Şêx Marûf sikinî, li Çuxreşê mala cem me cem mala Seydayê Çuxreşê sikinî. Yanê Reso çi kiriyê ki bi bîlerek yanê. Yanê ne go negotî îro ez viyaya hat bêjim kêm bêjim veya zêde tişt nabin na heqeta wî gotiyê. Heqeta Reso bi xwe jî mihacir e, xelkê Rewanê yê. Wexta Menderes da ji Rewanê hatine Qersê. Îlk olarak hatine Qersê li gundî Qersê navê Ala Kilîseyî hatine li wê yerleşmiş bûne. Eyvallah bi telefon di kura hat. Bigire wa yefte bigire. Ji Ala Kilîsê li wê derê cinayet kevara wan. Ji Ala Kilîsê jî tê Emre Şêxê navê gundê wî hevî ew jî gundê Qersê bî. Ji Emre Şêxê jî tê Hemamlê. Hemlamê jî baxlî Sarîqamîşê bî. Ji nav Hemamlê jî tên Sarîqamîşê son di eliyê de Sarîq bîn doquz on bêşê de yanê 1095 de. 1915 de ji Sarîqamîşê der tê tê terre Qere Yaziyê Qere Çobanê. Reso û çayê piçûk bî di eliyê de. Ez ji wan mesela elî êva çend sal jî berê daha yaşê wî hebî. Hema wê ser sedî kekî yanê. Îsan tam 90 di eliyê de hati min 90 salê wî Reso hatî vî melmeketî tevî mirina wî. Ew weka ew şad kirî ew kirî hebû kat ya karî bi duwe re bi gotin bibe bi stran bibe. Kîjan yanê? Yanî wek ser eşqa dilê xwe weka tebo wek dîn yanî em bin li ser keçikî gotin li ser Erê kilama Sînem. Ez Sînem erê. Kilama Sînem belê kilama Sînem Sînem dilê wî ketî feqî. Ew feqî li ser hev aşiq bûne. Yanî Reso li ser wî tişkî çêkiribû. Çêkiribû eynî kilama wî ava kilama hana ser Sînemê çêkirî gotiye Sînem ser çêkiriye Sînem qîskî bakire bî feqî jî ew jî xwendî yanê feqî Quran xwendî jê re gotin feqî feqî dilê dikeve Sînemê ser Sînemê aşiq dibe. Niha me behsa sînemê kir em di sînemê de bawer dikim kaseta me dinê qediya. Belê. Me dîsa behsa Reso dikirin. Erê. Yanî şar şarê şayê dengbêj e dibare karo bêje. Belê. Ji stranê wî tu stran kî bibêje? Ez belê. Ji stranê ama tu kîja dibêjî bibêje yanî. Ez ê bêjim belê. Zaten heqê Reso de ez çi bêjim yanî ege eger ez bêjim ez musait ba ma çevra me rind ba. Her kes zane çevra kurmanciyê pir rind nine. Nefret heyî. Kesik hez nake di me re heyî yanî însan bilind bibe. Bibe şair, bibe dengbêj wî qasê ege yekî fena te 10 sal berê bigota Qutbedîn îllam ez dixwazim her roj ez bigirta me yönetimê te gota tu îllam bisirê bibî dengbêj ez ê pir yani Dengbêj kî yanî mezin heta heta yanî min ji çewra xwe zewq çû ez çû yaşlamiş bû dengbêjî nadikirin belê.